دم باش تماشاوان نیجا ام بتیگینا هفته لپیش بریوانه و هفته امیل سر تیگینا زمان بسکنن ریبر اپو دست کشاندنا زمانی خواه وکی دست کشاندنا جهبونا خواه پیناسه دکه و دیار دکه جبوی دیاردیا کرد آجی پرسکریکا کرد ده دبستان سراتایی ده دماکو زمان ترکی ناز دکه دست پیکریه زمان عاموری بنگهین ifade کرنا zihniyetiye. Yek ji amurên herî kevn civakî bûnê ye. Amurê herî bingehîn danûstandina civakî ye. Ziman ne bi tenê amurê zihniyeta civakî ye. Di heman demê de hêmanekî avakirinê ye jî. Ziman yek ji xisletên bingehîn e pê civak heye. Weke amurê mejiyê kolektîv nermbûya xwezaya civakî pir bilez pêş dibe. Ziman şêweyekî îfadeyê ye. Hê zêdetir wekî axaftin tê fêmkirin. Lê mirov nikare ziman tenê wekî axaftinê bigire dest. Mirov ji bo giştî tarzê îfadeyê bibêje ziman wê rastir be. Hemû zindî di avakirina xwe de, di îfadekirina xwe de xwedî tarzin. Bi vî şeklî em dikarin bibêjin zimanê wan heye. İnsan ê ku hêza me jî û aqil bikartîne di ziman da herî zêde pêş de çûye. Ev aniye asta gotinê, gihandiye nivîsê, amûr û rêbazên wê zêde kirine, cûr bi cûr kirine. Hebûna çand û şaristaniyê yekser têkîldarî pêşketina wê ye. Di afirandina wan de amûrê bingehîne. Ziman mijar û qadeke wisa ye herî zêde hevparî tê de heye û herî zêde pêdivî pê heye. Rêber Apo di paraznameya pirsgirêka Kurd û çareseriya Netewaya Demokratîk de bi van nirxandinan mijarê ronî dike. Têgîna ziman têkîliya xwe xurt bi têgîna çandê re heye. Di çarçoveyeke teng de ziman bi awayekî bingehîn têgîna sereke ya qada çandê ye. Di çarçoveyeke teng de mirov dikare ziman weke çandê jî bide naskirin. Ziman daneheva civakî ya zihniyet, axlaq, his û fikra estetîk e. Civakekê bi dest xistiye. Ziman hebûna nasnameyî û zihnî ya mane û hisê ya serwextbûyî ye. û bûye xwedî îfadeyê. Civaka xwe gihan dibe ziman, bûye xwediyê sedema bihêz a jiyanê. Asta pêşketinê ya ziman, asta pêşketîbûna jiyanê ye. Civakekê zimanê xwe yê dayîkê çi qasî pêş de biribe, ew tê wê maneyê ku asta xwe ya jiyanê jî pêş de dibe. Dîsa çi qasî zimanê xwe ji dest dabe û ketibe bin hegemonyaya zimanên din, ev jî tê wê maneyê ew qasî hatiye mêtin, qirkirin û asîmîlekirin. Civakên xwediyê vê rastiyê jiyaneke wan a manedara zihniyet, axlaq û estetîkê nabe. û eşkere ye heta ji holê rabin wê weke civakeke nexweş mehkûmî jiyaneke trajîk bimînin. Civakên mane, axlaq û estetîka xwe ji dest bidin, nirxên wan ên civakî jî bi tenê ji bo nirxên mêtînkaran dibin maddeya xam, a bikaranînê. Weke encam, mirov dikare bibêje, mînak, ziman, weke li cem Kurdan be, civakeke di vê rewşê de ji aliyê maddî ve wê heta dawiyê xizan bibe. Bikeve rewşeke parçe parçe bûyî, ango gelekî eşkere ye ji aliyê mane, axlaq û estetîkê ve wê bi şaşî, xayîn û kirêt bijî û nikaribe ji vê rewşê xilas bibe. Bêguman ji bo netewebûnê ziman bi qasî çandê girîng e. Li gel vê şertekî mecbûrî nîne. Mirov dikarin xwedî zimanên cihê bin û ji yek neteweyê bin. Çawa ku ji her neteweyekê re dewletek hewce nake,
ji her neteweyê re jî zimanek an jî devokek hewce nake. Tevî ku pêdivî bi zimanekî neteweyî heye jî şertekî bivê neve nîne. Mirov dikare ziman û zaraveyên cuda û cihê ji bo neteweyeke demokratîk dewlemendî bihesibîne. Lêbelê netew dewlet bi awayekî hişk tek zimanî ferz dike û vê dike bingeh. Pirzimanî û tew îcar pirzimanên fermî nahêle bêhêsanî bikevin meriyetê. Wekî ku ji vir jî tê fêm kirin, ziman yek ji xisletên bingehîn ê hebûna civakê ye. Xwedî derketina li zimanê xwe, xwedî derketina li civaka xwe ye. Xwedî derketina li xwe ye. Em xwedî li zimanê xwe derkevin. Em bi Kurdî biaxifin, bi Kurdî bixwînin û bidin xwendin. Bi Kurdî binivîsînin û bidin nivîsandin. Em vê hefteyê li ser têgîna ziman sekinîn. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de.